Doktor Arif gelek bi xêr hatiye Dengê Amerîka. Spas gelek memnûn. Me hez kir berî her tiştî tu bi me behsî seredana xwe ya Amerîka bikin. Em dizanin bernameyeke taybet e ji bo bernama rêberatîkirina nêvneteweyî ye niha. Peywendiya vê bernameyê digel karê tê Kurdistanê çi ye? Ev bername bernameyeke Emrîkî ye. Salane ji hemî welatên dinyayê xelkî daxwaz kirine Emrîka ji bo rêberatîkirina hevgortina pêzanînan û di vî çarçovê vî bernameyê de gelek babetê heyîn. Babetê civakî ne, babetê siyasî ne, babetê qezayî ne, babetê qanûnî ne. Ev babetê em pê hatîn, ez û hevalê xwe pê hatîn babetê me bara pitir babetê civakî ye û tund û ji babetê civakî jî tundûtîjiya di navmalê de ye. Doktor, tundûtîjiya navmalê helbet li cîhanê hemû heye heta lêre li Amerîka jî û jî û li welatên herî pêşkeftiyên cîhanê jî her tundûtîjiya navmalê heye. Belê min dixwest madem te ew behse kir û hatinawe li ser vî babetiya, tu ji me re bêjî heta çendî ew tundûtîjî li Herêma Kurdistanê heye û di nav Kurdan de di civaka Kurdî de heye. Ew tundûtîjiya navmalê di koka xwe de wekû kelçerek ye ne ne tenê nav civakê Kurdî de, di nav piraniya civakên Îslamî de yan ew civakên Îslametiyê wekî dibêjin lê de tê de zaldest. Wextê ez bînim civakê Îslamî de merama pê ew nîye ku Îslam tunûtîjiyê diketin. Ne, Îslam wekû dîn dînekê bes kulturê Îslametiyê de ew e ku babî yan mêrî mafê hey zarokên xwe yan xêzana xwe bi terbiyet bêxîtin. Wextê evê peyva bi terbiyet bêxîtin yan teedîb biketin eva henê wek dibêjin destpêka tundûtîjiyê ye. Ev hevoka henê ya çûye di nav nehoşê xelkî de û ya bûye tiştekî kulturî di nav hemî civakî de vêca ev civakê Kurdistanê ew ên ne misilman jî heman kulturê heye. Çunku bûye kultur. Me civakê me yê Kurdistanê civakekî mozaîkî ye. Me êzdiyê heyn, me krîstiyanê heyn, misilmanê heyn, meseba jî kakeyî yê tê de heyn. Ev hemî vêca Kurdistanê ya bûye kulturek ku tunûtîjî yê hebûy. Belê, wekû her civakeke diye dinyayê. Belê heta çendî ev e kêşe ye? Ev babete kêşe nebû heta civakê Kurdistanê berev bi civakekê medenî ve rojtî, çûy. Dema civak wextê şehristanî daxilî her civakekî dibîtin, bi başî û xirabiyê xwe vetêtin, bi hemî vetêtin. Demê mirov jî serederiyê digel komelgehê medenî diketin, fere mirov serederiyê bi şêweyekê kamilan li gel biketin. Li sala destpêka salên nota de û heta niha Kurdistan ya Sinorê xwe yê vekirîn, mejiyê xwe yê vekirî ber bi pêşkeftinê. Niha gelek cara birader wisa hizir dikin ku çunku li Kurdistanê gelek medya behsî tundûtîjiya navmalê dikin, behsî gelek babetê diyê hevbend bi Taybet li ser jinan. Taybet li ser jinan. Mane ev e li Kurdistanê pitir ya heye. Ne, çunku li Kurdistanê azadiya derbirînê, azadiya behskirina vî babetî Niha pitir e. Doktor Arif min dixwest ez tu cenabê te tu birêveberê giştî yê çavdêriya komelayetî yan civakî li Wezareta Kar ya Herêma Kurdistanî babetek bîra min têtin yanî yan babetek berçav dikevitin eger tu behsê Herêma Kurdistanê bikey û behsê azadiya li Herêma Kurdistanê bikey bi taybet azadiya jina eger tu biçiya gunda Tu dibînî xanima bi tir azadî heye, bi tir destê wan vekiriye. Li bajêran heta radeyekî ew ew azadî tê te sinûrdarkirin. Eger eger rast e gotina min tu bijî ji ber çi? Gotina te gelek gelek rast e. Di esas de azadiya jinê di nav di kulturê kurda de, kulturê esasî yê kurda de azadiya jinê ya hey. Wextê em bibêjin azadî, Merema pê ew nîne ku jin dijê zelamê xwe bîtin. Ku jin xwedana xwe û karê xwe bîtin, kar biketin, pişikdariya zelamê biketin bi jêwîniya jiyên de. Jin bi serkolî li gunda ji gundekî diçû gundeka dî. Jin spêdêzî diçû nav bîstanî harî zelamê xwe dikir. Kiştûkalî de. Heta cilkê wê jî. Eva bajêrî reftareka wergirtiye ji ber komela babetên têkeliyê û herwesa jî bajêr bi xwe ya ji komeka. Grûpê cida cida pêk hatî. Belê ev reftare hate sepandin li ser wan. Bes tu nabînî ev tiştek biyanî ye, tiştek ne rast e. Çunku bajêr bi xwe peyva bajêr bi şaristaniyetê ve girêdaye. Weye. Wek min gotê te hemî wextê mirovî dergehê xwe bo şehrestaniyê vekir hemî tiştên baş û xirab jî dihên. Êkî ji wan xirabiyê bo şehrestaniya me hatin ev reftarên wergirtî ne. Bo nimûne ez dê bi nimûneka ya ya ketwarî bo te bêjim, babetê Ebayet Xelîcî. Navê we Ebayet Xelîcî ye. Doktor Cihan em ji babetê xwe derkeftîne ez hez dikim ji vir me ve ser mebestê seredanawe ji bo Amerîka û wê bernama lê guhartina rêberatiya nêvneteweyî û yan agehdarî li ser rewşa Amerîka û rewşa welatên dî jî taybet bernameyek Amerîkî ye. Heta çendê hûn dikarin ev zanyariyên hûn werdigirin li Amerîka li dezgehên cuda cuda yên Amerîkî veguhêzin welatê xwe, veguhêzin deverên hûn lê. Du cûrên pêzanîna em yê werdigirîn. Çêwazê yekê em bi ser sistemê wan dihelbîtin ku ya girêdayî kelçerê wan ye. Êkî van babetê here girîng jî babetê azadiya kesokî ye. Ev e em fêr bûyn, em dizanîn kanê çawa biryar li Amerîka tête dan, kanê çawa budce li Amerîka dihête danan, kanê çawa budce li Amerîka dihête xerckirin, kanê çawa Kesê hawlatiyê Emerîkî jêyatiya xwe bo welatê xwe diyar diketin û kanê erk û mafên wana çi. Ev e em dizanîn û ev e bi kiltûrê wana ve yê girêdaye. Corê duê pêzanînan ew pêzanîn ku em şên li gel kiltûrê xwe biguncîn. Eva henê, eva êkê ya azadiya kesokî çêdibît bo me geleka sanehî nebîtin. Boçî? Çunke em civakekî kolektîv în. Em hemî bo bo civakê dijîn yan bo komê dijîn, pêkvegirêdayî ne û ew bi xwe jî civakê me ji koma xêzanê pêkvegirêdayî di xweşî û nexweşiya de ye hatiye danan. Lê hindek pêzanîn me wergirtin ku em dişên mifayekê baş werbigirîn û li sistemê me de yê Kurdistanê an yê Iraqê Bi şêwazekê sakar ew sistemê wa yê yê peyrew kirî. Bo nimûne babetê nivîsîngehên perlemanî li wîlayeta, babetê giringîdan bi tundûtîjiya nav malê we giringîdan bi zarokî û dayikê û bi afretê anku danana budceyekê. Yanî em ev hepsanehî ye em dişêne di çarçovê budca Serekiya Wezaretî Kar û Karobarê Komelatî de yan Wezaretî Navxwe de yan her wezaretekê ku hevbend bî Wezareta Tenduristiyê de hevbend bî di vî karî ve budceyekê bidanîtin bo perepêdan yan geşepêdana vî biwarî. Ev e layê dî ew ofîsê wana heyn bo berhingarkirina tundûtîjiyê bo harîkarkirina xelkî evana jî dîsa Em çên twêjerê xwe komelatî yan twêjerê derûnî fêr keyn. Yan qanûnî. Çunku bi hera bitir tiştê qanûnî ye ev mesele. Xweşhalî ve qanûna reqem 12 ve gavê hatiye pesendkirin ji layê Perlemanê Kurdistanê ve. Ev qanûne. Çi dibêjit ew qanûne tiştê giringî wê qanûnê çi tiştê? Tiştê giringî vê qanûnê. Yanî kesekî tawanbar dê ciza biketin? Bêguman. Riha qanûnê eva henê ye her tundûtîjiyekê di nav xêzana de bête kirin Ji layê qanûnî ve ya nahête qebûlkirin û ew kesê va tundûtîjiya biketin dê hête sizadan. Vîca her bendek jî sizayê xwe hên bo nimûne sinetkirina jinka yan ew dibêjin FGM ev e kêşeyeka mezin e li hindek welata li welatê Kurdistanê jî digotin ya heye li taybetî li hindek deverê Kurdistanê ne li hemî devera. Ev e jî dîsa çarçovê wê qanûnê de ye. Di çarçovê qanûnê de hatî ku Wezaretê Kar û Karobarê Komelayetî şelterekî bi wan jinka ew jinkên qurbaniyên tundûtîjiyê bo veketin û hemî pêdawîstiyên jiyanê, pêdawîstiyên komelayetî, pêdawîstiyên nojdarî û pêdawîstiyên jiyanandinê bo dabîn biketin. Ev e di vê qanûnê de ev e wekî wîn destpêka nehêlana tundûtîjî ye. Qanûna jimare şeş jî qanûna jimare şeş derbareyî çewt bikarînana amîrê ragihandin û pêgihandinê ne yê peywendîkirinê wekû mobaylê wan e. Çunku gelek halet yê çêbûyînê li ser babetê mobaylê ku çewt bikar tînin. Yan kêşên civakî jê Kêşên civakî jê çêbûyîn. Çi mobayl bîtin çi enternet bîtin. Ev e jî dîsanekê sizayê xwe tê. Doktor Arif Hîto, Birêveberê Giştî yê Çavdêriya Komelayetî li Wezareta Kar li Herêma Kurdistanê gelek gelek spas. Zor zor spas ser serê min ser çavan.